Tiştê din jî ê sisiyê ji wan nehat xwestin ku xwe bi xaşî bikin. Ji wan nehat xwestin yanî tetewû ji wan nexwest Mesîh. Ew tişta jî nexwest. Tiştekî din jî min tê de dît li ba Mesîh. Dibe em vê tiştî baş zanibin gazîkirina şagirtan hilbijartinek e. Awa yanî îxtiyar e. Gazîkirina şagirtan hilbijartinek e. Wisa ye ba Mesîh. Yanî îro wext dema em dibên Mesîh ez gazî ba xwe kirime dibê em weteyê fêm kin ino hilbijartinek e. Ha wisa ye. Ji em ê temam bikin vê ayetê. Piştî me dît Mesîh ew gazî ba xwe kirin û dû re jî desthilatî da wan ku ruhên nepak derxin. Desthilatî yanî desthilatî em zanin tenê bi Xwedê re ye û wextek biçûk da pêxember ji bo mucîzekê çêkin. Ha wisa. Lê di vir de em dibînin Mesîh her mirovekî gazî ba xwe dike, desthilatiyê didê wî çi bike? Ruhên nepak derxe û her cûrê êş û nexweşiyan qenc bike, qenc bikin, mirovê di nexweş qenc bikin, mirovê di cunahî wana wan jî qenc bikin, wê rihnê pîs xirab ji wan derxin, wan rizgar bikin û êş û nexweşa jî sax bikin me got û erê hûn gelek tiştine din lê hîn di vê cî de gî neyazı kiriye. Navên her 12 şandiyan ev in. Mesîh 12 şagirt gazî ba xwe kirin, 12 mirov gazî ba xwe kirin. Hoj em ê navê di wan bêjin û dûra em ê hîn di çêrûkê kevin. Yê pîşî Şîmon e ku jê re Petros digotin û birayê wî Andriyas, Aqûba kurê Zebedî û birayê wî Yuhena, Filîpos û Bartolomyos, Tûma û Metayê bacgir, bacgir wî cebî daraê bi ştaya bi emte tiştekî wisa ye yanî derîba kum dike der ha wisa. Aqûba kurê Helfayos û Tîdayos, Şîmonê welatparêz û Cuhdayiya Îsxeryotî yê ku Îsa da dest. Cuhdayiya Îsxeryotî wateyê vê ino Yahûza Îsxeryotî bi zimanê yê erebî. Ev mirovek bû ew jî hat bû şagirtê Mesîh. Mesîh ew gazî ba xwe kir û dûra vî Mesîh da dest Roma ji bo wî hûnin xweşkirin. Û em zanin ev plana Mesîh bû, meşrûeyê Mesîh bû ino çawa here ser xaçê. Dûra Îsa û her 12 şandin û li wan emir kir û got, Neçin nav miletên necûh û nekevin tu bajar Samiriyan. Ev jî emrê Mesîh bû ji şagirtên xwe re.